Ji bo gotûbêjiyeke bêhtir li ser helwêsta Cemîl Bayik derbarê rêkeftina neftê ya ku navbera Qesede û Amerîka de hatî kirin, ji berê xwe dime cem birêz Fuad Elî ku endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye. Birêz Fuad dembaş. Di hevdîtina xwe de li gel kanala Stêrk Cemîl Bayik bi tundî di hember vê rêkeftinê rawesta di destpêkê de bi awayekî giştî ev tundiya wî rexne rexna wî ji vê rêkeftinê ji ber çi yanî sedem jê çi ye? Silav û rêz ji we re û ji temaşevanê AK re. Gelek spas kirin. Bê guman daxuyaniya û axaftina Cemîl Bayik îro Tiştekî nû bû yanî hat xuyakirin bi hevalê xwe hevalbendiyê xwe rast e Sûrî û Îran. Yanî nama wî zelal bû ke ino şaşiyek tê kirin û ew şaşî ne heqê wan e û rexnê dike yanî ke çawa vaya çêbûye û evaya bi rastî Namak din heyî jê re ji mamosta û General Mezlûm Ebdê re dibêje te xwe şaş kiriye û di hundirê axaftina wî jî de weke tehdîdê dike. Wexta ku dengê xwe dibîne dibe ciwanên şoreşgêr û û rêxistina pîrekê tişkî dibêjî. Yanî qala YPK nake bi carekê, qala PYD nake bi carekê. Fe ew jî namak din e ji wan re wek dibêje li xwe miqate bin divê hûn li me guhdarî bikin. Ev gişt bi hevdû girêde diyar e weke bi destpêkê got bi rengekî ji hevalê xwe yê ê dibêje Îran û nîzama Sûrî me ciyê xwe neguhertiye em li ciyê xwe ne karê dibi şaş e em ne pê re. Name bi kurtî vî şeklî ye û tehdîd jî tê heye. Baş e mamoste Fuad ez ê yek bêkême ser we xala. Xala ku tu dibêjê dibêjê ji we re şaş in û xeta we heye birê Îran û rijêma Esed e. Lê di destpêka wê de dema ku te ev name şirove kirine em karin bêjin ku di dema niha de du bereyên sereke di nava PYD de li Rojavayê Kurdistanê çêbûwe, bereyek ji we alîkek ji we bi ser Qendîlê vê yê din jî bi ser Amerîka em bêjin ku girêbest li gel we kirine û hewl didê ku nêzîkbûn çêbibê. Di vir de ev her du bere kîja ji alî wan ke niha bi herî bihêz e di Rojavayê Kurdistanê de ya bi ser Qendîlê ve yan ku Amerîka piştevaniya wê digirê. Bê guman yanî ez gelek agahdar tune di vî warî de li cem me lê ez dibêjim hêza leşkerî ew ê bimîne axur ew hêz di destê Qesedê de ye û di destê Mezlûm Ebdê de ye. Yanî lê divê em zanibin gelek şax û pakê Pkk hene. Yanî ev ciwanê şoreşgêr û van karê dikin heta îro bi xurtî Mezlûm Ebdê li ber wan nesekiniye. Meselen revandina zaroka ev biryarê gi derdikevin evanê çewt ev giş kelem in davên pêşiya wan û dixwazî yanî ev umûrana bigihê derecakê gi Heta ev danûstendin jî li bin guhê hev dû keve yanî. Di gotina wî de jî baş dihat xuyakirin ku no ev karê hatî kirin û ev tiştê çêbûye bi xêra me çêbûye û divê spasî ji Ocalan re bê. Ilmen Ocalan ev 20 salî di zindanê de ye û tiştekî dî jê derneketiye yanî di vî warî de lê ew ji qazî ve ya dibêje Xwe di paş Ocalan de vedişêre lê ew wek dibêje bera lê heger tiştek hebe spasiyek hebe eva ya karê me ye karê dev qiyada me ye yanî divê bê kirin. Ev jî îşaretek e ji rola Iqlîm Kurdistan wexta Mezlûm Ebdê spasiya Qiyada Iqlîm kir û bi taybetî Nêçîrvan Barazanî serokê Iqlîm. Yanî gelek name şandin vî zilamî ev xuya kir ke. Rewş di nabêna wan de gihaşt qonaxekê nema tê veşartin. Ez bawer im di dema bê de ew ê li hember Mezlûm Ebdê barek giran hebe. Gelo heya kîja derecê kare xwe ji bin barê wan derxi ya na? Bi hêvî ne ge kare bi xwe derxe û di vî projeya xwe de berdewam bike, çi di nêzîkbûna çi di nêzîkbûna tevgera kurdî de û çi di dan û stendinê bi Amerîka re bêtir xurt bibe, di baweriya min de ew ê di berjewendiyê miletê me de be. Ber rojê bê ev gotina Cemîl Bayiq ew ê baş şirove li ser bibe û ê tevliheviyekê çêke. Baş e mamoste Fuad, vir de di vir de pirs ew e, dema ku daxwazê ji Mezlûm Ebdê dike ku vegerin dîsa şêwira xwe bi Qendîlê bikin û ev rêya ku we girtiye pêşiya xwe şaş e, nayê wateyê ku Amerîka li aliyê din siyasetek siyasetê wê siyasetê bi dijî dike ku êdî cihê Kadroyên pkk yên ser bi Qendîlê ve li Rojavayê Kurdistanê nemaye û ew siyaset ketiye warê bicîkirinê de. Bê guman Amerîka li ser vê xetê baş dişuxile yanî û Amerîka li gor malûmatê hene hinek derxistinê jî wek rojnamevanê rojnamevanê Tirkî derketin nû Amerîka ji wan re gotiye Me gelek ji kesê Qendîlê ê pkk me ew ji Sûrî dane alî. Ev heya kîja derecê rast e ev gotin ya na, bes fedî gelek daket nav sosyal mîdyayê ku wek Sebrî Ok, wek Elî Şêr vana hatine dan alîn û ji Sûrî derketine. Lê heta aniha em wek nûçeyê taybet em nizanin gelo ev tişteya kîja qonaxê rastî ya na. Lê mere giş digihê gi tiştê karê îro tê kirin Qesedê bi serokatiya Mezlûm Ebdê û ev xeta li ser dimeşe, em zanin ev xet ne li gor tela pkk tê Lê dadqurtand heya anha ji îro pê ve xuyayê Cemîl Bayîq derket û nema dadqurtîne û namak da. Ji ber vê yekê jî dibêm dema bê wê gelek tişt zelal bin. Baş e mamoste Fuad, derbarê danûstandinên kurdî û kurdî dema ku Cemîl Bayîq dibêje Em ne agadar in bi tenê di rêya mîdya ve me nûçeyek bihîstiye behsa nêzîkbûna neteweyî dike yanî di vir de dema ku dibêjin ne agadar im û em tiştekî jê nizanî yanî şirove di vir de watayê wê çi ye ji gotina wî? Di baweriya min de ev gotin ne rast e û ew agadar e û bi hûrayî û girsayî temamî. Lê ew dixwaze bêje ez ne agadar im wek bi mana ev biraderê me bi me naşêwirin. Lê agadarê çi çêdibe, lê nerazîbûna xwe xuya dike bi zimanekî diplomasî naxwaze bigihê ew qetandina di nabêna xwe û ev hêzê gidan û stendinê dikin. Yanî êg bi serokatiya Qesedê danûstendinê dikin û di Qesedê bi zelalî got, Em beşekî teybet in, em partiya digihînin hevdu, em ne ser partiyekê mehsûb in û evaya û di karê gi dibi praktîkî di warê danûstendinê de vî tiştî zelal dike, Qesedê nakeve hundirê Guftûgoya lê ew jî wek Amerîka dibîne û divê li vê danûstendinê miqate bin û kelemê di nabêna her du hêla dê hilînin. Ev tişt teb'an diyar xuya dike ne li hesabê Cemîl Bayîq tê yanî û çawa bi vî rengî Ji nav lepê me derdikeve û dere cîkî din û bi me naşêwir û em nizanin çi dike û çi dibe. Yanî ew di sûretê danûstendinê de ye lê ew îden ketiye şikûka bi nerîna Mezlûm Ebdê û bê dihesigin û tiştekî tiştna jê vedişêre û karekî dike bê razîbûna wan. Baş e mamoste Fuad, te got di dema bê de astengiyên gelek wê çê bibin li pêşiya va danûstandina, em got pêşeroja Rojavayê Kurdistanê de. Lê niha Rojavayê Kurdistanê birçîbûn, bêabûn, bêkarebe, revandina zaroka, girtina lawan. Fişar li ser derbideran yê Serêkaniyê. Yanî ev hemû ji Rojavaya Kurdistanê hene. Ji van xirabtir wê çi bike meselen weke ku tu dibêje gef xwarin ku astengî durist bin. Ji va bêhtir wê çi çêbe, çi çaverêya xelkê Rojavaya Kurdistanê dike? Yanî milet di nav nigar çûye, em bêjin nebêjin yanî gelekî zehmet bûye. Çi di warê aborî de, çi di warê dan û stendinê de, çi di warê nema karî jiyana xwe bimeşîne, şeklekî piçek razîbûn çi di warê xwendinê de be, ev kar pîş hatine kirin yanî. Ji ber vê yekê jî em dibînin ev nêzîkbûn belkî me re karibe bi hevdû re li pêşiya vê tiştê heyî bisekine. Lê li hêla din tu bala xwe dêyê berî du riyayê çûne qerarek derxistine malê xelkê ji wan bistînin û ji xwe re bidin bi kirê û ev dûrî tiştê çê dibe di dinyayê kişî de û di bin navê demokratiyê de û bin navê parastina malê xelkê. Parastina malê xelkê ji we tê xwestin di warekî de hûn wan biparêzin ji diza û ji kesek nekef xaniya û milet biparêzin. Ne hûn herin xaniyê wan ji wan bistînin. Gelek kes derketine derve, avokatê wan hene, karin vî xanî bidin bi kirê, karin vî xanî bifiroşin. Ev heqekî teybet e ji wan kesana re. Lê tu bike xwedî û tu ji wan bistîne û tu ji xwe re bid bi kirê, ev çê nebûyî yanî ev bi xwe kelemek e, yek ji wan kelemê gi davê ber nigê dan û stendinê ya di da warê xwendinê gi îro pê ve ew şehadat neman ji xeyrî xwendina me pê ve. Û heta xelkê wan, zariyê wan ê PYD'ê û ê qiyadatê ehzabê bi wan re kar dikin, we li dît posta Doktor Ferîd Se'dûn dişînin medreseyê nîzam û bawerî bi wê şehadê tune. Kî yê di nav nigar here ew miletê belengazî feqîr Gi nikarin zariyê xwe zarokê xwe bişînin medarisê teybet ku xwendina xwe bikin. Ewana jî ew ê bivin weke dibêje cêşek ummî û berra nav milet din û evaya jî karîsa dikin serê miletê me. Ew van karana dikin bi rengekî zane û arma jê ev rê giş li ber van kesana bê girtin li ber cîlekî di rê tune be ya tê bê bêja bi min re şer bike û biv hevalê min û ez ê meaşê te bidim te ya jî tê tu karê di li ber te tune yê tê derkeve ji wê welatî. Ev lîstika dibe gelekî xetîr e bi rastî. Gelek spas ji bo birêz. Belê bibûre mamoste, kerem ke. Ev divê Encûmena Niştimanî bi xurtî di guftûgoyê xwe de van tiştana bid ber wan û çareseriyekê bibîne û ne bi şirîkê vî karê xerab divê ne bes divê vegerîne wan vegerîne ji vî karê xerab û gelek spas ji wan. Mamoste Fuad, te behsa Encûmena Niştimaniya Kurdî danûstandinayê kir. Dema ku Mezlûm Ebdê Ji wan re dibêje ew kesê ku bi vî karî dirabe karê revandinê, teedayê şexsê min dike û piştre tiştek zitîne û ew siyaset berdewam bibe. Di vir de yanî Mezlûm Ebdê bi xwe jî ew aliyê ku va kiryara dike ne desalatdar e li ser wan yekê. Çend car li gel Encûmena Niştimaniya Kurdî soz daye ku vê kêşê çareser bike û hîna jî berdewam e. Yanî Encûmena Niştimaniya Kurdî ku li gel Mezlûm Ebdê Gotûbêjiyê dike, ew bi xwe sozê dide û bi xwe jî nikare. Yanî di vir de çi çareserî heye? Encûmena Niştimaniya Kurdî wê çi bike di vir de? Ev ev bi xwe nîşana nakokiyek nabêna wan de ne. Mezlûm Ebdê rast dibêje, dê hew bi destê wî tê. Ji ber vê yekê jî dibên dema bê ew ê bêtir ev nakokî ber bi çav bivin û divê em piştgêriya kesê bixwazin nêzîkbûna Kurda û em bi xurtî li wê hêlê bisekinin. Baş e, gelek spas ji bo birêz Fuad Elî ku endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye ku tu li gel min bûyî. Gelek spas.